Carek din banga min ji ciwanên Kurd û keçên Kurd re. Mirinê qebîl bikin û ya kêm li ya xwe mebînin. Mirinê qebîl bikin, şehadetiyê qebîl bikin û ya kêm li ya xwe mebînin. Deraqê niha em tê re derbas dibin, deraqin dîrokî ne. Yanê ji qa sal de em dibên Kurdistan, Kurdistan, Kurdistan û ji bo Kurdistan û Kurd û miletî xwe. Em şer dikin ber xwe didin. Ji xwe sal de heta rojê îro. Rojê îro jî derî vebiyê ji me re ku em wê xewnê wê tiştî bînin ci. Rojê îro hewa li me dimînê artaqê. Ya em ê her tiştî zirar bikin an jî em ê serkeftinin mezin û pêro çê bikin. Ji ber vê yekê şervanên Kurd, tevahiya Kurdistan, tevahiya ciyan bila çavê we nekeve xew, hizrî we bila nekeve xew, zimanî we bila kilît nebe. Em di deraqin çetin re derbas dibin û deraqin dîrokî ne. Ji ber wê yekê heta dawiyê divê ku em hemî ber xwe bidin. Heva hona ye. Mirinê qebîl bikin û ya kêm li ya xwe mebînin. Dijmin xew nekiriye û me jî xew nekiriye.